دما خوش سلام و رز و حرمت بیدارمونه باش بین خدرو هر رو درو لبرو دیشه از و هون لهمبر هر از بیدارم از و عاجز ناکم مثلا ورده از بیدارم که از و عاجز ناکم لی وقت شاعر مزن گوتی جیگر خوین بر خودان هیشیانه امید بر خود بدن مهنك نوچه بهیستن لی از قلاوان نوچه ناکم راست بجی اسپرا بجی دروجی بچه ببه لجبونا باکور است بیشم باکور کردستانی بخوده دولتا ترک تگاوانا بیش از کارم بیشم جارا یک امینی جی دولتا ترکیه تنگاسیه دوی حال خوده اگر ما وقت کردان تشتی پیکر ما پینکر بشره جزوی خفکیه درکه بخلاص ببه ایده برا کرد و کردستانه ترکیه از بیشم ها برا راستیش برا امش بیرام ابجی راستی که هوانو یعنی ببخشینن روشاق ترکی ایرو کتی هری زور مادی مانوی آبوری سیاسی ایدولوژی ناونتوی و نافخویی دویجی ایت چیشلری falan nafxoyi hum bala xo bide dema ew siqiyoneti bû çi bû duwê demê tişine bû o niha dibistan çalekî lê çê dibin însana dikuzên li kuça dikuzên di trafîqê ya hema wek Texasê lê çawa kirin ez wê jî nizanim gelê Kurd bêdeng kirin yani ev rastî kir belkî hevalnî me hinekî me bi ya qedrî zana nizam çi demokrasî pêvajo falan heyî belkî dibin yanî ez jî car carna tevlî wan dibim ama ne ev bû ya ez jî dijî wan trol mirolekî bê rêstiyê dikin ser sosyal medya û xeber û caristî û heqsizî û neheqî û yani tu welatê Kurdistanê tune bû gemê bêjin heraketa Kurda Partiya Kurda Frontên tiştekî wanî tune bû lê wek mesela dîk em ê ser dîkbûna xwe bimana ev jî rastî ki yani belkî hinek têşin ez bi xwe têşim demak ez dibêjim ez têşim yani eger xwediyê dîk got tê bibe mirîşk wî jî got temam piştî bû mirîşk û pê bê gotê hêka bike hêk nikare bike dîsa serê wî jê kir yani dixwazim rast vê bêjim eger û di nava gelê Kurd jî gotinek meşhûr heye dibe onurumuzdan yaşayacağız onurumuzdan öleceğiz باور بکن نه بنا ترکا تنه که بنا اب کردل کدر جهانی ام دجین ام بجین اما اس حیانا هم چاو منازدکن کرده وار کرده پرور حتی نتو پرست هم آنی منازدکن نه از غلامی ویبم گه او کسال سر وی شوپا خو بمشه حیا آنجیان ببه سب دسب از ببم رزیل و رسواک لبر انبر عرب و عجم و رومیا از ال پنجه دیوان بسکنم نجمرم مرنام جه چتره چه فرقات او پارتیه هایی چه فرقات او ریبرا هایی چه فرقات او علو چه فرقات او جلو هایی انسان هم بشره جبرویه که بیا من گره گره کرد و دیک بما اگر دیک بو را دیک بما یعنی لی مخابن او نوچه اگیرو جی من ناخوازم بیجی میش خواست ناخوازم بکن نوچه جی نه در حق دمرتاش و در حق سروک اجالان و امرالی و جهب و نزا 500,000 کردا چه بکن هر بر ترکی فلان او کرده اگر هر بر ترکی ببین چه ببین از خواب قربانا وان کردا یکو کم بس ببین بلیزن خوازیان örgütlük vani çevir. Hocan 500,000 leşker çevikin. Ki çevikin bırak çevikin. Bırak gavur çevikin. Bırak şeytan çevikin. Lehember van Romya ki ben Hodan kim ya bes ya. Bes dedi ve emkirin şakala Türk'a ne rastı.
kesik jimir ne bej bawa Reya Kurdistan havay her ra az ve gotner li diz şiddet el dizi mi kesik jimir ne bej de her hela jiyane de çev xarabi yani de her hela jiyane de riziko ve haye hey be kesik jimir la bu cimcine bej ne rastı nizam çubuğu nizam Xwedê Kurda qeyama hinek tenê yani Xwedê Kurda parti tenê ye KDP tenê ye PKK tenê ye nizam PYD tenê ye Xwedê Kurda qey Kurd mirde nemane lê ez ne behsa wan Kurdê gil ser TikTok'a û troll mirotiyê dikin xeber û caristiyê partiyan didin wana jî ne Xwedê Kurdan wana nabin şekala Kurda ji xwe ez navê wan bêjim ez qala wan nakim wek İbrahim Xelîl wek nizam çawen mewen wek cehru zukuma bana trollane ne Kurdin jî ew dixwazin xwe bijîn Xwedê van Kurda bi rastî kurdewarin hene ji ber wê yekê lê heta gijme jî bê em ê li habersazî û rêber û partiyê xwe jî rêzdar bimînin em ê hevdû kuro ev Kurd çima em fam nakin yaw na hûn ji min bêjin qedî zana ev mêra ev çika li te nayê bavê min nexweşike gerek ez we spas bikim çünkü hûn ji min hez dikin hûn dibêjin ku hûn hez nekin hûn ê bêjin stêyî bira bişke qîra qedî zana kiriye rexna em ê wanî rexna fam bikin lê van teresna van bêbavna van bê axlaqna rexna nakin dijminantiyê dikin ez dijî wanim em ê Qandîlê jî rexne bikin em ê General Mazlum Abdî jî rexne bikin Birêz Serok Öcalan jî em ê rexne bikin em ê Berzanî jî rexne bikin em millet dikin û her millet û her netew dewletê xwe rêveberê xwe ne rexne dikin MHP û AKP çi şevdûr negotin çima ku şevdûr negotin binê îro bi hev re lê Kurd newanîne niza em çawa milletin ez wê jî nizanim em ji kîjan cinsîne ez wê jî nizanim ana hûn rexnakê pişkî min bikin ez ê wê zora me her way kuro bê li rexne li me bikin belkî ez xwe rast bikim binêrin sekreterê NATO îro Erdoğanê civînî çêkiriye ama daxuyanî Kurd daye pir Kurd ez ê werpar bikim Duê haberê de ez berê ka ez ê çi werpar bikim ez bînim ekranê we Peyama Ursula ez wê nivîsandinê jî rakim Peyama Ursula von der Leyen bû serdemê nerazîbûnên Ankara dema vê jinikê peyam daye yani daxuyanî daye Ankara hesbû zaten Ankara ji ew şer bikin ya ava şer bikin bê laq heger ew laq li hêla Kurda bibêje laq wê zwan cî aciz bibin de îja were bi vê Ankarayê re rûnî û were bi vê Ankarayê bê birê min kuro gerek me ji vê Ankarayê nebe birê min gerek me dûrî wan 500 kilometre dûrî wan erin ne insanın ya çi wan heye insaniyetiya wan çi biraz mir bêjin Cübbeli Ahmet got yobaz gerizek ew gerîcî yaz Cübbeli yani qased ve ez dîndarım xwedî dînim got heta ez ê ji Dem Partiyê jim bê merheba ji Dem Partiyê re bi başî lê binêrim ez ê Kemalîsta rûnîm ji ber em aynî gemiyê de binêrin Cübbeli Ahmet hûn giş nizanin bi çi Atatürk'ü kapandın dîsê biratiya gela birlik beraberlik û ya giranbazî ya pir bi hêla dîn dema xelas bû girêka wan pişket îş xelas bû Kurd mirin geber bûn ki rehma Xwedê nel wan bi taliyê ne ji hêla ne dîndara gotiya û hewara Xwedê ne me van Kurdan jî birayê me dîn bûn ne wan dengê xwe kirin
ونوان كمالي صدقني خوكن اواني كنت رزيل رسواكن وك ايرو من ايرو دي سيال دربه برا كزورا كسي نره زورا وبرا نره ازم قربان اك جاني وان شوت اف گله يا هون تشكي ناكن بالي بيش ما بيشكشي نيارجي نكن بابي من هون نكارن ام نكارن تشكي بك سر جابا اهلا وسهلا بالي زبرگه امزوا حزدكن او كين ايجي بتكار دلو دسين دم بارتي هر نيزه كيه امزوا حزدكن هون تاجا سري منه هون بين بمرن اف قلاوي بمره هون بين رابن اف قلاوي راب بالي هيجو مثلا ما زبان قال زبان تركار نكن غلامي بري نبن كولي انقره بري اما جي خورن رابي خودي دريكي وفاك خودي وين رحم كي بيتشي ببه ليغوده هون ما بسبرن انقره هبونا ما يقيرو هاي واوجد تنبه جماعه بيانا بيزن ورا خودي ياو ام نويرن دنگي خوب كن ام بكن جدي بي alçak namussuz şerefsiz hain falan kese karşı çıktı beva kese karşı ne karşıyla alakası yok görülen köye kılavuz istemiyor bu Ankara ne zıkkımın kökü bu Ankara neyi göstermiş şimdiye kadar hangi alakayı hangi ilgiyi ne vermiş tamam anladık çıkar yol yok. Amel cehor cirin. Hiç amel cehor hiç o mesela hani ki insane bu onur hani bir nebin vak mesela dik. Kürtçe söyledim. Türkçe söyledim. Kürtçe söyleyeyim. Dik azandı da seresibe. Khodiyevi go tu rahatsız dike. Az carik de nebinin tu seresibe azan bedu rahatsız bike. دیگو تمام بابا هزار دیگ هنه اشی آزان نادم ایدگ آزان بده هنه پشتی دمک چو خودی دیگ گوت هگر تو نوک خوبک وک مریش که قب قب قط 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 از تبکش دیگ رو دورا خولاری کسی مثل چطور بگو تمام بابا از ببین مریش که عمره مش خودیرم از جدلاک از ببرم برا از ببین مریش خواکر مریش Pişti çen rojede go işe mirişke çi kare mirişke tuzanı ne? Go çi go gerek tuzumur hek abi ki hek. Heger tu hek ana kese seretecek. Edik makare hek abi ki na. Dik şuar got hey ha khawara khode. Dama zimir gote be mirişk mekabul nekla. Hiç o mesela لسر ديك بونا خو عزيب ماما لسر شرف و اولورا خو عزيب ماما ووقت ديك عزيبات ما شرجي كرن عزيبات ما كشتن عزيبات ما قتل كرن وقت ديك ليه مخابن ازيرو نا وقت ديك تم كشتن از وقت مريشكي تم كشتن اين اب كردن اب نقولها كردي باكوره هم قبل بكن ابي هم قبل لكن ابي هم ديك بون ودكن مريشك سميجي وجوار بيجي هيك بكن هون هيك اجي نكن هون ودبي قبل بكن ودبي انا زمر اللي تجي من دركبن ودبي خبر ازمر بدن ودبي مخايل والشاق اعلان بكن اشيس بنسالي مدجي انا خود مش بابا خود نقولتي اي والله يك جي نقاربه ما قد زانا كل هنرمند با PKK جاي بس حمو بارتيه روكي يكي زمر albüm geçene kadar hep seri خو حاتم بدري لي از تم ولا البرور ولا الحزب حشا سما يا ربي خودی جدای نکار مسر فکرا من بین عالی از هون وقت گشت زانن از سمپاتیزان و حیران و قربانه ارتشا گله کردم چه پیشمرگیه چه یپجیه چه یپگیه چه گریلایه زبر چه زبر وقت فیلوزوفی هر دم گوتی دبست تفنگام زانه زبر وی که اید بس یا اید گرک ام هنگ بیشن حیرانا چاوه و قربانات ليه ام هبدو نايشين ام بالرستيه نكن كسك نخدا تعالى كسك جيا او جودي غاري اجري او جاي بلند سيبان
جودی چقا بلند بن دیسه جی ری دره ری دبر دره کی چقا برا مزن به کی برا چقا خودی طرفدار برا خودی طرفدار ناوه کی چقا پر برا ببه ری تر چه از دخل ناموسوامه هیچ olmasa من تشتی به دست نخست زی ترکا راستی مجمسه هیچ olmasa ام سر شرفا خود بینن یا ایدک تر به مرد کنن چه ما هو بیافام ناکن والله وبالله ام نما كان لهم مدف ترول مرولا بردا zaten Türk dibe ne aldınız ne yaptınız 40 seneden beri ne yaptınız bağırdınız çağırdınız Türkiye'nin dönüp dönüşeceği yer 40 dükkanı aynı vardı be rastı be dükkanı tuşki bezi rastiye kes dükkanı itiraz bitti ne zanım ya yani hatta Kürt be çimece ya medvi hali de ben gerek kese be çimeceyi çimece mal harabunu bir yere او آقا مقای سورگچیا داماد دولتا ترک و مالا سیدخانه کرد لحف خستن وان به بخته آقای سورگچیا سیفچه گرنه سورگچیانه وانا مثلا دیامن بارمانه yani خالانه جیته حساب وان به بختو خاین آجی به دولتا ترک ره لمالا سیدخانه کرد خستن مالا اسبه سیدو سیدخانه کرد سترانا کلاما وانا هی سترانا وان وانا هم شرعي خود كرم بتركاره وهم جي دربيان بن خطه يعني بن خطه كوي داري ايرو روز آواق اند بيجن روز آواي هند زالن سرخط و بن خطه بن خط روز آواي سرخط باكره ليه پالایوانی هن پالوانی اگل بریا مردینه جه گنم نسکات چنن پالوانی جهدوز پرسن دبه ما چه دنگه تفنگایلو یک دبیجه ده چی میشه ایلو مالا اسبه سیدو و دولتا ترکایه پالا یا خوابه که چی میشه و چاقی سیدخانه کرد دبیجه برای خورد دبیجه دبی حیف خابینت او اشیرا سورگوچیا به دولت المدخه او نبسه پالوانی کرداجی دبیجن چی میشه ککو ام کتن وی ولاته قونده ای چی مجد بشه ام گوتران کارتینه ام کتن وی ولاته قونده ای چی مجد راست گوتی گرک تو نوه چی مجه لی ودت مجانک بروی چاوا گتا چکر چاو در نخه نه بزمانی که خوش بزمانی که باوری بزرچک راست کو ام کاربن هدو ikna بکن آن اوده که بر هزار خبریج من بده چاره یه نه از این بهتر نظام چی ببین لی بگوتن خوش هم کارم به سیاست خوش هم کارم به ری برگه ام هدو بین سر ریا راست از راست و راست بشم سروک öcalan de sevan bebaxtadayı ki Serok Öcalan 27 salevi değil bu gotunu Türkiye esire çi deste Serok Öcalan heyi devlet bixwaze ve cenderma ki bişini cem Serok Öcalan و cendermeci haşay Cenab-ı Serok Öcalan ve cendermeci bece rahat hazro ve bikin karın bikin Ali la ne rastı ki ana Türkiye şart bezim heyi gardiyanık bixwaze ve Cenab-ı Serok Öcalan bitti 24 saat ve o dernek tu iro dernek hava tanastan çıma esir ya esir از وانیدر بیشیم چه؟ وانید اسیره؟ نه کینه؟ یک دون بیستن سردن هزارن اره هزارن نزانه که سروک اسیره بله راستی و خرابی جنابینن بله خلاص هم نکارن سروک گناهکار بیامن روزا اولی گره بگوتا سروکه ما امریزدارن تاجا سره مایه او جبو ما پیروزه
لێ ئیرۆ بندەستێ وەدایە ئەسیرە چ دەبێ براوە ئەم دزانن ئەم دزانن گەرەک یا نزانم بەزێ پێ بچی گەرەک قەندیل ئەم بگۆتە نەگۆتن گۆ سەرۆک زانن سەرۆک زانی سەرۆکێ بێ چ لەبەن 27 سال یا 27 سال ئەسیرە ڕۆژێ دلۆپک زەرارێ بدن سەرۆک ڕۆژێ دلۆپکێ ها حەساب بجەمەیە بێ چقا تحریبێ لە جانێوی لە سەرێوی لە مەژێوی بکە یعنی کیش مەژی بل دەوسا سەرۆک ئەمێژێ خراپتر بکە ئەڤێژی ڕاستی کرد پرسگرێک نە سەرۆکە ئەم بتەنە سەرۆک دبینن ئەو هەدەفێکش بۆ مە پرسگرێک باوەڕ بکن لە سەرۆک پرسگرێک ئەمن ئەوروپایە ڕێڤەبەریا ڕۆژاوایە قەندیلە ژمر مەساژاتی دەبێژم مەمۆستە ما ئەم چکینە ئەم جی نەکوردن بەلێ ئەم 15 میلیۆنن بەلێ ئەم کوردێ ڕۆژهەڵاتن بەلێ قەندا زلم لەسەر مە چێ دەبێت لەسەر ت بەشێ کوردستانی چێ نابێ ئەو جێ ڕاست چما دەبێ ئەم مەدیا کووردا خەباتە و کەسێ خەباتە کورد و کوردستان قەت قاڵا مە ناکەن بنێ li ku tê rast dibêje erê we dîtiye bi qandak em Rojava û Bakur dixemlînin acî pêşkêş dikin di van televizyona di van ekranlar Rojava ji sedî 20 Rojava kuy dere İran çi Rojava heye her tişteyê partî hene sazî hene leşker hene Ormiye'yi, Sine'yi, 15 milyon Kürt hene, her roten acı kaldın, te pelç kaldın, te adam kirin. Le çi hikmeti ev yek Kürdistan'ı sonra. Hala me ben Kürdistan'a sonra em cibira bikin. Neyse. Le ev bana kemasiye mene. Beçava em divirdit kevin kemasiya Rojhilat, emart kevin kemasiya Bakur jibona Sarok Öcalan. Hammu rexne xeber, caristî, heqsizî, neyartî, tiştê bêrîsî hemû îro li hember Serokê Öcalan tê karanîn. Troll, welatperwer, welathez, xwediyê şehîda hemû kîşê xweratî dibe Öcalan. Qurbana çavê we bin. Heyrana we, mesela pirsgirêk xwe Öcalan ê herî dawiyê. Em netew ya Öcalan Xwedê emrê wî hez bike 1000 sal. An jiyan bû çû ser dilovaniya xwe. He? Em ê îja Öcalan mir an jiyan bû em jî hemû pêr an jiyan bibin. Em jî pêr bimirin. Ev çawa axlaq e. Ne Öcalan partî kişt, Öcalan ordî kişt, Öcalan gerîla hişt, Öcalan her tiştî ji we re. Çima hûn nekin? Çima we nekir? Em ne kemasiye? Kemasiya keyê? A min, a teyê, a rewşenbîroyê, a nivîskaroyê, a jehroyê, a ziqûmoyê. Ez bo min şahîd zam çend cara Öcalan got ez PKK îstîfa dikim ya. Te xeber. Elvir ne mesela pirsgirêka min jî Öcalan jî. Yani ez bêjim wek mesela dîk bira best we bi eyb şerm ya. Hînê jî hûn dereng nemane. Veya jî bizanibine hînê jî hûn dereng nemane. Heger tu bixwazin nigê xwe li erdê xe dereng nemaye. Ez nabêjim şer me na. Em ê cê xwe rûnîn. Xwedê teala wê derîkî veke. Rojhilatan avîn bin wê hev dikeve. Bûyî gola xwînê. Wê derîkî ji ber vebe. Beryag em xwe têxin himbêza Tirka wê derîk ji wer vebe. Bi aqil bin. Ev gotê min nêviye pir ji qandîlê re ye. Ev çi suspîsî yaw. Ev çi bêdengî yaw. Ev çawa îşi. Me bi serê we soû dixwin. Ez hîna jî dibêjim. Qera îlan ji bo min hezret e. Xelîfê min e. Em naxwazim dilê hin kalbê bişkenîn me wekî di gotinê dilakim.
30 milyon 40 milyon Kurd piştawayê maddî manevî hûn qîza kîjan Kurdî bixwazin tê xortê kîjan Kurdî bixwazin tê hûn çi bixwazin Kurd pêşkêşî we dike we di dilê vî Kurdî text we çêkiriye hûn hîn li benda çi ne hûn ji bona çi serokê me zanin serokê te nizan serokê te esîr e esîr e esîr bi şeref bi namus wek qedrî zana wek kesekî serbixwe kî ez serbixwe me wek hunermendikî bi doza şehîda serok îro ji min bêje tê qedrî zana jî îro pê li dikanê Tirka alîşverîşê bike ne wer wê ji min bêje li Almanya henê dikanê wan li vir hene heger ez bikim ez namusizim ez bi a serok bikim ez teresim nakim çima serok destê wan hêsîr ya kesê hêsîr çi xwe îrada xwedî îradeyê xwed desta vîxin serok Öcalan çi xwast xwedî îradeyê tune û xwedê zanî jî bê çi pêkirin çi derzî danê çi derman danê ya du emîn heftê û heft saliyê heftê û heft sal lêvanê gil serê van çiyam ya herkes destê wan di keleş û gencin ya mere matmayî dimîne me tiştek xwe rêkek dîtiye hemû gunehbar xwediyê sûc serok Öcalan Rebbeno tişkî destê wê tune çi bike heta mere karibêje vana xelas kirin yani vana cilika vana ji heriyê derxistin ez karim war bêjim ez qebûl nakim wallahî bileyîn ev mesela Bakur bi Tirkar bi şeref bi namus bi doza şehîda bi gora Qadî Muhammed valayê taliyê jî hemû Kurd em ê li çongê xwexin û em ê neviyê pir jî we serê xwe bixwe êk mayî jî we dewlet dije zîndana bike wanî binêre sal û heft meh çêbû hîn siyaset medarê xweşik bera nedayî wan çend kesek tên berdan jî medya Kurda popüleştirmî dike filan kes çıktı lan filan kes zaten 30 salê xwe tije kiriye xwedê mala we xerab bike em medya Kurda jî bê axlaq in hela binivîsîne bê hinkî neza jî dibêjin qey devletê ew hema feda kirî bera dayî na mêrik 30 salê xwe tije kiriye artı plus 2 sala jî zêde radkeve çima Demirtaş bera nadin û êwek Demirtaş bî sedanê devletê tu gav navetî û tu gava jî navêje em jî xwe dixapînin ew jî me dixapînin û ahwaniyê xebat û xizmeta çend salî heger ez bêjim ber avê ket û hin dibêje ya sen ne tu berê tu nebû ez berê jî hebû ez ne îro heme 13,000 sal ez heme 13,000 sal li ser xaka Mezopotamya ez heme bira kes veya jî ha çi çêbû Kurdikî zanyar hat perwerdekirin afirandin okey ez xwe bêjim PKK tune babeke zîro hunermendkî Tirka bû û êwek min bi hezar e ha PKK qet tişkî baş nekiriye PKK ji sedî not gelek tiştê baş kirin heger îro başûr û Kurdistanê heyê dîsê bi xêra PKK'yê xêra PKK bû û gelek tiştê de lê wek kêleka zer elbik şîr da û nigê xwe lê xist rijand serokê me bê çi emir be ew serok 27 sal ez dibêjim di 27 sal we çi kir ez Kurda hemû yar dibêjim Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat, İskandinavya, Kafkasya, Awropa me çi kir hemû eman bela serok an jiyan bû mir xwedê emrê wî zêde bike xwedê bavê wî hadi 10 salê dibijî hadi heftê û heft saliyê 10 salê de dibe 8 û heft salî 9 salî jiyana bijî wê çi bibe mesela mêjiyê ey bi şerm hîne jî em xwe bispêrin serok û em medeta me umuda me serok biyan ez veya mixwast ez îçe veya bêjim ya du emîn heger dengê min here ev medya Kurda
بان کسی سر سوسیال مدیا بان کسی دیجیتال تلویزیونی وانی از داخل وان روز هلات جبیرا نکن روز هلات گلک دبن ظلم و زورداریا وان باربار و کجره قاتل و تروریست ایران دنه ام وان سخوار بکن مجار کرده روزلات ام سخوار بکن مجار و کرده روزلاتی نه شوبین کرده باکر و روزاوا و باز حقیقتا کردن چند حواله میشه یعنی از واج نزی نازدکم حقیقتا کردن لحیف و مقابل اموانا داوین پاس گوی خواه امی رابن رونن باشور روزلات روزاوا و باکر و کرده باکر از بیشم اوجی نراست yani mesajı mirhati jüyayı mıkala kir. Le ez xwar bikim hedef ji Ewropa'ya ve ez servacı bisekinim. Ez var bejim. Beli. Ama ez jivir dest pê bikim sekreterê NATO hevdîtinê bi Erdoğan'ı kirî. Kanî ez bawer dikim afişê wan jî çêkir û kas bînim. Belê. Türkiye ji bona müttefikên xwe biparêze her amedeyê. Yani hûn fam dikin ki bêje çi ka ez dînim jêr Sekreterê NATO Mark Rutte çû Türkiye û bi Erdoğan re civiya. Piştî hevdîtinê bi Erdoğan re daxuyanî Kurt da. Daxuyanî biçûcik Kurt da. Rutte daxuyaniya xwe de wiha got. Türkiye amedeyê ji bona hemû hevalbend û müttefikê xwe ji wan jî re wan biparêze. Her wiha em dizanin wek em dibînin Türkiye amedeyî ku müttefîk û hevalbendê xwe biparêze. Tê çi manê sibê dusib lê Türkî pir di vê çerçeveyê de pir çi jê dibêjin qurnaz e. Wê binêre İran têk diçi wê têk here an jî têk diçi wê bi teq û resmî îlan bikir wê li cem NATO li cem Amerîka cî bigire. Heger binêre Amerika wê bikeve bi derkevin dev ji şer berde her neyse İran bi serken bawer bike wê bi ümmet kardeşim din kardeşim. Ez werî dixwazim tişkî jî bêjim tu carî nebêjin heger hûn bawermendî resam bin bawermendî rast bin nebêjin ümmet kardeşim. Di Qur'anê ümmet kardeşim tu neyê. Birayê ümmet tu neyê. Çi heye? Birayê minî mümin heye. Mümin ji müminan re baş e. Evan ümmet ev Türkiye Amerika ümmet kardeşim var değil mi? Di Qur'anê de ümmet tu neyê yani jî bizanim dixwazim bînim bîra we. Nebêjin biz ümmet kardeşiz. Heger tu Müslüman ki başî paqij bin hemberê te jî Müslüman ki paqij hebe ew ji ter dibêjin mümin kardeşim. Birayê te mümin ne ümmet. Ji bîr nekin. Ümmet hûn wê çaxê wek heqaretê lisan bê çawa ji Erebê Antakya, Adana, Antakya wekî dilku hene. Hene Arab û şaxî. Bê çawa dema mere ji wan dibêje Arab û şaxî. Zora wan derê ne etîk e ne rast e. Gerek mere ji wan re bê çi? Mere ji wan re bêjin fellah. Adana'nın fellahlerî Antakya'nın fellahlerî tê ji wan re bê fellah. Heger te got Arab û şaxî tu heqaretê li wan dikî. Wek mesela ama tişkî din berevkarê bîne numune wadê tu bêwla qirrew bu Kürt qirrodir. Dedî çawa zora Kurdadir ki em gerek mere nîne serxwe jî vê gotinê ama wanî kirine. Atişmiştê wanî ji we biyavî ve Türkiye bêjî ümmet kardeşim û wek nemine nepteyê. Yani devlet wanî çapsız e. Çapsız. Bi hinê Kurdê me hene
سكنا وانتنا بسكنين يا أو عين وانين أزوار مسر أب ve jinekako aha çima min edit ya min habu wala incemin Allah Allah kaz binir zehey bivin li gorawe ere bi drona êriş kirin va ev jinek parlament ev sekretera kudre û siz binêrim belê ez peyama wê ji we bixwîn bê çawa zora Tirka çûye peyama Ursula nerazîbûna Ankarê Seroka Komisyona Avrupa'yı Ursula işaret be metirsiyen yani korku belki hani gelek nizanın ve gotine karbin metirsamın korkum metirsiyen liser Avrupa kir tabi Rusya u Çin'e nave Türkeci belav kir ev yek bu sedama nabera Brüksel u Ankara nakoki kuru vakayek modernin vakayek zenginin vakayek avan Edison deva ne Edison edip çekiriye elektriklo merhaba var beze Edison çekiriye edip Türk'a çekiriye vakayek avan gemiye giderin uzaya Türk derin ya hun Rabbenin ya drama 8 milyar insan da hun Brasiz hun yetiştik mümkün ya perete tünne pasaporta da derbas abi ehliyeta da derbas abi viza da tünne yani tüçiye le ne sucevayı suceve kahpe dünyayı ki vani şansiyet duva dünya kahpeyi guvadaki davsa insana çiteyi tu tayara çedike perete pırın her ro millete tecnaza hadut kuzu her ro millete te pazara çepan nanu u nizam çizdi لقول لزورا واجد در زين كيور قلتي زورا واجد در ليه سوجي في قحبة أوروبا في قحبة الدنيا حمو دنيا قحبة لا برمان تركا بيدنجن والبنجة ديوان ساكن تركيني أو زمان عثمان اللي بقلش ملش أوكي لإيرو إسرائيل بيل دنيا كي هو 5000 تركا بكوزه كرد واني بن أم كرد بخوزي هقوز mala makara kirne, hukuk zulüm kirne, zar uzayıcı mekuştene, bisavi kısmını tırbe, em rezil kepize kirne, eğer ilo em lehemer Türk'a diben kardeşim, vallahi ma elin gavuru ne yapsın? Evet var bakın. Ahmet ise beğenen ser Ravşa Kurda. Kurdek düzümlantıya Türk'a ne kurdu? Rahatsız beşim. Kurdek düzümlantıya Türk'a ne ki? o درخواز و براتیا گلا ترکا بخوازه به دوزا شهید نکرده از جوی کرد نابینه بس یا ev çiş ev çahlak Ankara nakoki deke leyin li bazarê Almanya Hamburgê li ser pêşeroja Avrupayê axivî ew jinik ve diyar kir ku parzemina Avrupa divên nekeve bin bandora Rusya, Türkiye an Çin'e. Yani gerek tekiliya Avrupa bi Çin'e re, bi Rus re, bi Türk'e re tüne be. Jiberge Türk naha terriyed hejinin jibo Çin u Rusya. Yani ev yedi kocalı hürmüz müdür, hübriz müdür, ne sıkımı? Vakıye. Te Avrupa dibi demokratik. Der Suudi dibi halife. Der Çin'e dibi Maoci. Der Rusya dibi Stalinci. Millet kivaniye. Jiberge çe? Em muam baş nasıl? Ya o Kurdaki Bakur
Hun giş var nazdikin ya. Ji bekkale wan bigire hatta bekkane wan. Bi şeref namus. Ha ji bekkal bigire bekkal ek şehu sabune difroşe hatta bi bekkane wan. Wani ne? Dirru yalaka ji bo 5 franka karin bavê xwe bifroşe. O em jî ji wan hîn bûne. Yani em jî ji wan nekemtirin. Em Kurd. Em jî ji wan nekemtirin. Ev qurucî baş bo çi ne? Ji bo maaşkî birê xwe dikujin. Ji bo maaşkî li heme birê xwe dijîn. Em jî wek wan in. Yani em ji wan nepropaktirin. Wek milletê Kurd. Wê diyar kir ku parzemîna Ewropayê divê nekeve bin bandora Rusya, Tirkiye an Çînê. Tu diyame bile hala bişterim şeref. Ev gotin bûn Seddamê şîroveyên ku Tirkiye wekî gefke ji bo Ewropa tê dîtin. Ya enteresant ya. Komisyona Ewropayê paş ve gav avet û iddia kir ku gotin ji çarçoveya veya rast hatine derxistin. Bine heger wextek ez bêjim qehpe Ewropa, qehpe dünya bibexşînin ez neşaşima. Bine gav paş avêtî. Dibêje gotin hatine çewtkirin gotin. Wer jî namussuz, wer jî bêaxlaq in. 27 devleti Avrupa'na 27 devlet. Çima şantaj edikin. Az İran'ı ev keçu xortu azule ev penabere geç İran'ı Afganistan'ı nizaş kubi az beyelim be cemaha. Az ev şantaj edik. 27 devleti Avrupa mine şirkettik. Deya bu. İza var zvanar ne bezi ey kahpe Avrupa. Davar ne bezi. Hazar canezi bezi. Her vakit takazi لسر هزا حرامیه ترکیه او گرینگاه و که هفکاری که جبویا کر وزارت کار دربی یا ترکیه حتی نها یه ترکیه که کمنو یا ازی وزارت کار دربی یا ترکیه ya odet be ya jinik de bir amerem. Mera be ye Türkiye merik de bir amerem. Neyse. Ya Türkiye hatta na liser mijara tüddah yanik fermi nedayı. Yani bakkane jider ve vezire kare jider ve Türkiye ve der hakkı ve mijarede tüddah yani nedayı zaten ve tüddah yani. Çavderu şirovekere siyasi ji dibêjin her çi qasî Brüksel daxuyaniya daxwaza peyama vegerena ji li metrîsyerekê heye lê ji Tirkiye heye. Heger çi qasî dibe dîsê jî ev mijarçevi lê dîsê jî metrîsî di hêla Tirkiye heye. Neyse. Bi drola êrişî komalaya pakê kirin. Hûn dizanin ew Xezal em li hember şehadeta wê bejna xwe dibînin. Xezal bû qurbana îxanetê, Xezal bû qurbana bêbext û xwefiroşa. Ji bona berjewendiyê biçûk Xezal kirin qurban. Ez wê bixwînim bi nûçeyê ez ê werim ser ne ser Xezal tenê. Çelheb ew bi Gulistan Çelheb Gizê Kurdayî di derketin Rojevê. Dîsê hatin Rojevê dibe Xwedê giravî înşallah wê wan jî nizam çawa em ê ser wan jî hepkî baxivin ji xwe zemanê min jî tuneyê. Ev saetek çawa derbas bez wê jî nizanim. Êrişê li dijî Partiya Rojhilata Kurdistanê yên li Başûr dimînin dewam dikin. İro careke din bi drona êrişî kampa Sûrdaşê ya komalaya şoreşgera zehmetkeşan
Kurdistanê hat kirin. Li gor endamên komeleyê ji ber dron li ser kampê digerin, ew nikarin bizanin ka encama êrişê çi ye. Yani li ser kampê digerin ya, bomba jî tavênin, nizanin mirî hene, kuştî hene, derûdor xera kirine, nikarin encamê bistînin. Encam ew tê gotin. Li alîkî din, Partiya Azadiya Kurdistan PAK dibêje îro berê sibehê Tehranê bi rêya 4 drona êrişî yek ji dergeha Supaha Millî ya Kurdistanê kiriye û ji ber êrişa 5 pêşmerge birîndar bûn. Li gorî daxuyaniya Partiya Azadiya Kurdistanê PAK ya ku îro hatiye belavkirin, êriş dem jimar yani saat 1 û 24 deqan da. Yani saat 1 û nîve em werbêjin pêk hatiye. Partiya Azadiyê da zanîn ev êriş tenê du dem hejmarên piştî vê yekê hat ku Serokê Amerîka Donald Trump biryara dirêjkirina agirbestê ragihat. Tamam. Ev İran êrişî we dike? Erê. Çi tê bîra we dîsê? Mesela a min ev tê bîra min. Çî me jê îlo? Qedepe Qedepe werdibêje. Yekîtiyan yani Partiya Talebanî werdibêje. Em ê bêjin pejak werdibêje. Çî me jê îlo? Êriş ser pakê. Rebeno kêm aqilo ne tiştiko. Heger îro ew bin wek şîv û taştê û firavînê he wê sibê dora we jî be. Çima hûn pêşgiriya wan nakin? Çima hûn daxuyaniya nadin? Bi dizî mizî jî nekin. Bila kes min nebêje ya bi dizî çeka didin û bi dizî. Hena rast û rast. Hûn êrişî van Kurda bikin ev Kurd birayê me ne? Li dijî wan nekevin ayb şerm ya qedepe pêşmerge. Hûn ji bo çi ne ew pêşmerge hûn ji bo çi ne? Hema ez bang dikim. Pêşmergeyê Berzanî, pêşmergeyê Talebanî. Hûn ji bo çi ciherînin lan? Hê? Qeda we û hebûna wekeve. Gerîla. Qeda wekeve hûn ji bo çi hene? Hûn ji bo çi hene? Ya tu îro alî bilê xwe neke. Ya ev ji mina hêdiyê dîlik te. Ya tu çima bersivê nad? Ya wê te bikûj ya bimire ya. İla ez bi qedrê xwe nekin ey hevalo. Heger ez şaşim bê vî qedrî zana tu şaşin. Ev pêşmerge ji bo çi hene? He? Maaş didin wan ji bo çi li wirin? Ne ji bo ji bo parastina wê xakeyî. Ew partî jî li wir ha di nava pêşmerga de yê û ew kurrê homoseksûêla ew erebê komcilikî pîsî genî nearetlik ê girêdayî Îranê ne bi drona êrişî wan partiya dikin û dengê wana dengê gerîla nayê, dengê pêşmerga nayê, dengê Talebanî nayê. Hûn ji bo çi hene? Hûn ji bo çi hene? Hûn ji bo zikê xwe mezin bikin. Nizanim ya ez dînim beradayî me ya ew dînin me nizanim ez ê bişim. Belê. Ew keçika rojhilat rojwelat dîsa rojbîn
وهروها دبي من اگر گز بیجم اسفدی دکم هم اسفدی دکم و دیساجی از قیمیشی مالباتی وان ناکم براسي جواني تمام ياو هم بقدر خودك دجمن هم جو دجمن هيفي دكن هيفي باش ها نا هم تشكي باش البندان دجمن وبكي نا دجمن تشي هم بقدر خودك دجمن آلمانجك دجمن هي تتنبك وتا حسابنك تا رزيل بك تا رسوا بك تا psikolojiye de pişkenin o. Ama ez qizamın albe Avrupa her bir yeki faşistre ku her rad bezi kahrolsun Kürtler kahrolsun nizamçılık geçamın xuamın her neyse ya her bir yeki vani Rabbi ve selam aleyke tedavci tişkici dici verdi. Ez mezin ne akıfım o ez rıca hoş cüvet xwazım خدا زانه از چیم که موجوه قیزا او قیزا گل من نفکره نبیج بابه من هر روانیه بابه من وان که گرک وانی بین از حیرانا چاوه و هزار رحمه خدا الوان به الی بنا خوش مالباتا وان خوازم بلکه از گفتنی عش بکن برا قصورا من ننیرن بس دریا وان که چکاده وان که چکه قتل کردن برا چند برا او کرده مایی جوار ببین نمونک دبی چه بابو کالتا گوتی چه ای قیزا کرد بابو کالتا گوتی ری دبی بهوست چرک نابن دوست فقط تو احمق چرک میشته he mertune nişterdi sevgili tünene evin işler tüne evindari tünene به هزار میلیون خورده کرده هنه کوچکه کرده ندب شهر ترکا شوانه کرده ندب سروک وزیری ترکا وانی بفکره اتوانی نفکره و ایتالیا جی اب میری کن حتی کوچکه و ev küçük be ve gözare ve ev bu hatta huvani befekrin hatta onzu qize xwar bejeden tişna qiza bile dev siyaset de berdi ama ve vani be keçik doper mi video tamaşa kir dibe büyük anne dibe ne var dibe benim bir tane sevgilim var sen sevmezsin dibe viş li İzmir bu İzmir'de oluyor ha video belki vacidi değil de nizanım dibe yörük mi yani yörük mü yani fakir mi yörük mü dibe na yok ya nenesidir annesidir kızdır bir yerde oturmuşlar kız nenesine söylüyor bu böyle deyince nenesi çok acayip kalıyor bir de anasına bakıyor anası diyor ki valla anne ben bilmiyorum diyor daha yeni ben de senin gibi yeni duyuyorum kız diyor ki o Türk kız diyor ki Kürttür. Vay diyor dizine vuruyor. Şok oluyor. Torunu gülüyor. Diyor bekle diyor. Kürtlük yetmiyor. Bir de diyor Vanlıdır ve aşiret işte ağadır, aşiret sahibidir. O kadın neredeyse nenesi bayılıyor. Kürt diye. Madem ki öyleyse Allah sizi bildiğiniz gibi yapsın. Ey Kürt ahmakları, o Kürt kadınların ahmak kadınları, ahmak kızları. Niye sen onun kadar onurlu olamıyorsun? Sen niye o Türk kızı kadar onurlu olamıyorsun? Onun için ben acımıyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Vay top Kürttü, Kürt kızıydı, Rozbindi, Rajandi, Şahlandı, Zahdi, Zıkundi. Derdin neydi senin? Yani bir öğretmene çok mu heveslisin? Bir jandarma o jandarma haftanın sonu, haftanın 7 günü senin kardeşin avına çıkıyor, operasyona çıkıyor. Allahsız oluyor Allahsızlar. Hey ahlaksızlar.
Ben acımıyorum. Kimse de kusura bakmasın. Vallahi haber bile yapmak istemiyorum. Ve gerçeği de budur. O bilmem nedir de. Dayısı yurtseverdir. Bana ne dayısından ya? Amcası iyi bir adamdır. İyi bir Kürttür. İyi bir Kürt olsaydı onun yeğeni bir Türk'ün peşine, bir uzman çavuşun, bir valinin oğlunun, bir şumbunun peşine düşmezdi. Hiç kimse bana lamucum etmesin. Hiç kimse lamucum etmesin. Benim kardeşim pislik yapacaksa, düşmanımla birlikte hareket edecekse, ya o kardeş, Kadri Zana'nın kardeşi namussuzdur ama Kadri Zana iyidir. Bu işte Kürt'ü rezil eden budur. İşte Kürt'ü böyle uyutan budur. Ben kendim için yapıyorum. Kardeşim benim isimden dolayı ya bilmem ne. Hayır, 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 hayır. Kardeşim bir rezilse hakkından geleceksiniz. Selam vermeyeceksiniz. Değer vermeyeceksiniz. Kürtlükten kabul etmeyeceksiniz. Ben kendim için yapıyorum. Kardeşim için yapmıyorum. Dayısı iyiymiş. Bana ne dayısından? Ailesi bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Yalan. Yalan. Gülistan içinde bu geçerlidir. Öbürü de içinde geçerlidir. Öbürü içinde geçerlidir. Olacaklar içinde geçerlidir. Hatta Kürt'ün namusunu, hasretini, şerefini beş paraya getiriyorlar. İstisnalar kaideyi bozma diye bir olay yok. Evet. Rojulat'ı unutmayalım. Sizlerden ricam. Ve bu dostlar, buradaki dostlarıma da söylüyorum. Herhangi bir kanala gidiyorsanız bunları eleştirin. Bizim derdimiz sadece Bakur'du, şu budur değil. Rojulat'ı da vardır. Herkese sonsuz selam. Biliyorum bazıları kızacaklar. Kadir Ölü'ye saygı. Ben saygı göstermem. Yanlarında da değilim. Yemin ediyorum. Hayır, hayır, hayır. Ne işi var senin? Askeriyle, polisiyle, jandarmasıyla. Ayıptır ya. Dediğimiz zaman da kabullenmiyor. Daha önce de babası Türk herhalde, anası Rus, bilmem ne bir tane hırpo çıkmıştı o Gülistan'ın sevgilisi. Ayrılmış. Bu valiyi görmüş. Ben onun uskurusuna, derdinden, gençliğinden değilim. Arkasından da konuşmuş gibi olmayayım. Allah rahmet eylesin kana kana. Ama olayı doğru anlatmak ya da doğru anlamak ise ben karşıyım. Bir Kürt kızı bir Türk'le kalkıp oturmasına karşıyım. Kim ne dese bana desin. Kim ne dese desin. Ben her şeyden önce bir Kürt'ten kalkarım otururum ya. Kürt olsun ya. Ya bu Ali'nin oğlu bir Soter'in oğluyla sen nasıl gururuna yedirdin? Ve bu yine bu olay zaten biliniyordu. Kim yapmış, kim yapmış. Bu yıllarca biliniyordu. Bugün piyasaya sürdüler. Niye? Bu bir yatırım. Kimin? Adalet Bakanlığı'na yatırımı. İçişleri Bakanlığı yatırımı. AKP'ye bir yatırım. Bak. Nasıl çözdüler? Bak. İşte Kürt'ün hakkını da yedirmiyorlar falan. Ulan bunun hakkını savundunuz. Milyon Kürt'ün hakkını da gasp etmişsiniz. Hacı Duman'ı nereye koyacaksınız? Tayyip Dana'yı nereye koyacaksınız? Roboski'yi nereye koyacaksınız? Ha siktir olun gidin ya. Adaletine bak. Neyse ya. Hadi kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar. İyi akşamlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.